Beriya çend rojan lehiyeke gelekî bihêz di encama baraneke zêde de li derdora Wanê bi taybetî li derdora navçeya Elbakê ya Wanê çêbû. Temaşevanê nêja gelek gundên wê deverê li ber lehiyê çûn, zirar û ziyaneke mezin dîtin. Hema bêje bi zorê canê xwe karîbûn rizgar bikin lê malê wan bi piranî li ber lehiyê çûne. Hevkarê min Ebdulselam Akincî niha li gundê Xaşkan e ku ser bi Elbakê ve ye li Wanê. Em ê binêrin ka wê Ebdulselam çi ji me re bibêje. Ebdulselam çend roj di ser re derbas bûne bi rastî lê di nava van çend rojan de rewşa wê deverê piçekî hatiye guhertin, alîkarî gihîştine ber destê wan, kesek çûye bi hawara wan ve, rewşa gundiyan niha çi ye? Belê hêvîdar dem baş ez xwazim ewilî tiştek bêjim bîstek ewil deng hate te nehate ez nizanim melayê gund aparlorê de bang kir gotin di malê xwe de nemînin lewra dîsa ewr giran bûne vêga çilkên şiliyê carek din tênê ji ber hebûna metirsiya lehiyê û di mizgefta gund de hişyarî ji bo xelkê tê dayîn bi vî agahiyê ez dest pê bikim ez li gundê Xaşkanê me hêvîdar ev gund gundekî di sînorê Îranê de yanî li pişt min kîlometre kîlometrekî nîv li pişt min bajarê Urmiyeyê heye. Gundên wira yê Urmiyeyê yê Kurd gelek gelek nêzîkî vî gundê ne ji vî gundê re dibêjin Xaşkan. Gundekî gundekî 250 mal in ev serjimara vî gundî 3000 kes in hêvîdar. Di 31 mehê de Piştî nîvro saet yekî de bi teyrokekî, lehiyekî zor zêde berê xwe da vî gundê hat. Hevkarê min Mihemed Kanevî li milê min ê rastê dide nîşan. Çiyayekî xuya dike ji wî re dibêjin Geliyê Morê. Di wir de cihokek derbas dibe. Yanî mezinên gund belê hêvîdar dengê mele. Belê, belê Ebdulselam deng tê. Belê, hişyarî, hişyarî ji bo xelkê tê dayîn, hêvîdar ewr dixuricin, dîsa ew cihê ku em lê metirsiya lehiyê heye, melayê gund û dibêje di malê xwe de nemînin, derbasî cihê ewle bibin. Piştî hatina wî lehiyê hêvîdar di vir de diyar e, yanî kel û pelê gundiyan yê ku xisûsen malê wan di devê cihokê de bûne, bi giştî ji nav çûne. 70 mal hêvîdar zirar dîtine, 15 mal jî bi giştî hatine rûxandin yanî îdî bi armanca bikaranîna wan bi tawayî ne mimkûn e. Ev doşegê wan ya taxê wan, balîfê wan, televîzyonê wan bi giştî bi vî şiklî ji ber leylê çûne. Niha li vira avahiyeke ez dixwazim wî jî nîşanî te bidim û bi rastî jî keresetekî zor mezin e. Mezinê gundiyê ku temenê wan 70-80 salî ne, dibêje ne me di emrê xwe de tiştekî wiha dîtibû, ne bav kalê me behsa tiştekî ewha kiribûn. Bi rastî êdî jiyana gundiyan ji îro şûnda yanî ji ber ku demsal jî diguherin di bin metirsiyê de ne. Hêvîdar ev kevir û kuçikê hene yê ku nizanbe yê me ji xwe qey barîne ji esman de lê ev kevir û kuçika hemî bi lehiyê re hatine lehî giştî Saetekî ewî teyrokê saetekî dewam kiriye, piştî wî lehî rabûye û zirarekî zor zêde daye gundiya. Dîsa awa li vira xuya dike eva doşekê malbatekî ne ku ji ber lehiyê yanî bi avê ji nav çûne hatine bi vî şiklî li vira. Piştî lehiyê demildest Qaymeqamtiya Elbakê alîkariyê digihîne ji bo gundiya. Her wiha partiyên sazî dîsa li ser torên civakî kampanya hatin darxistin. Ew kampanya tên digihîjin gund bi serpereştiya muxtariyeta gund de li xelkên tê belavkirin. Wal vira gelek dayik hene roja we bi xêr derbasî be ji we re. Muxtarê gund yek Ayhan Korkmaz heye. Baran jî dibare ez ewilî ji te bipirsim ez benî tu dikarî vir de werî? Derbasî be. Eyvallah gelay sipas hûn ser. Mela hişyarî dide gundiya dibêj malê xwe derkevin dîsa tirsa lehiyê heye gelo? Belê taze qaymeqamlix min geriya du deqan şûnda gote min uyariya lehiyê bike lehiyekî mezin yê çêbe bila her kesek malê xwe terk biket. Kerem ke. Belê. Derbasî be, hêvîdar im ku ev taviya hanê derbas bibe. Hêvîdar ev der cihekî çiyayî ye, be ji ber wî gelekî baran li vir a çêdibe. Lê dibêjim me di emrê xwe de tiştekî bi vî rengî nedîtim. Li alîkî hûn dîmenên kareseta lehiyê li ser televîzyonê li ser ekranê dibînin. Alîkî jî ez dixwazim ji mixtarê gund bipirsim. Hin agahiya da 70 mal zirar dîtine, 15 hev jî bi giştî bi vî şiklî weke ev xaniyê li pey min ji nav çûne. Rast e ez benî. Tesbîta te gelî gelî rast e. Ez ewil sere de gundê xwe ji te re deme naskirin. Em dewera Elbakê gundê Xaşkan meskenê Masî ro ne. Nawa gundê me Xaşkan e, nûwê min Ayhan e, ez mixtarê Xaşkan im. Hûn gelay xêr hatine ser çawan. Tesbîta wekû te çawa gotî, 15 malê me şûna wan nemaye, nêzîngê 70 malî jî hasar dîtiye. Min bi qaymeqamtiyê re jî pêwendî danî, vî tiştê hate gotin. Ana ji bo hin gundiya çadir hatine danîn. Lê gundî dibêjin çadir kêrê me nayînê. Konteynir yê ji bo wan bê dayîn tiştekî wisa yanî çi alîkarî ji destpêka lehiyê 31ê mehê heta roja îro gihîştiye gundiya tê çi bêjin? Belê ser çawan. Niha roja ewilî îmkana me ya herî em bikarin bikin çadir hatin. Em jî dizanin talaba me ya niha vê de çalışma Yanî şixula qaymeqaymlixê xebata wana ya AFAD'ê di viya jorî ve bi ser konteyniran e. Niha em mijûl dibin ku cihekî bo konteyniran em peyda bikin, însanê me yê malê me yê xira bûyîne, yê hasar dîtine cihê em nikarin lê bostin, em ê wane Tehliye bikin bo konteyniran, niha xebata me hemû se şola konteyniran e. Alîkarî jî em dizanin bi kamyona, bi tira, ji bajaran, him partiyên siyasî, xelkên em bêjin xwebexş, alîkarî jî. Ewî alîkariyê hûn li xelkê belav dikin, wanê ku pêdiviya wan hene. Belê, niha bi însanên me yê îş adamî. Xweda jê razî bin. Vana televîzyonê de mêze dikin, nûwê xaşkan Bi tirkî em dikarin bêjin Esenyamaç, navê wê yê berê bi Xaşkan e. Vana dizîndene înternetê xwe muxtarê Başqala tabî nivê birincî sayfê nivê min diderkeve ew jî îletişim nimara min peyda dikin di vî avayî de min digerin ez vana agadar dikim ez benî. Spasiya te dikim Ayhan Korkmaz muxtarê gundê Xaşkanê. Hêvîdar, di heman demî de ez vî bêjim Şaredariya Stenbolê jî bîstek ewil dîsa û Kamyonekî alîkariyê gihîşt ew jî li gund belav dikin. Li vira dayik hene yê ku destê wan li ber wan û zêde mexdûr in dayik in. Ez biçim cem wan. Li vira xanî heye. Xwedî vî xaniyê kê ye xwedî vî xaniyê hanê? Tu yî xwa min merheba. Merheba. Ne çawa were vira? Derbasî be. Xwedî te razî bî. Tu dikarî behsa wê demê bikî ew lehî çawa qewimî, wê çaxê tu li ku bû, we xwe çawa xilas kir? Di vî navberê de hêvîdar ev xanî Hema di devê cihokê de yanî piştî xanî cihok e. Belê ez belê. Belê em gele bûn em çûm noyê min rabiya acare. Em çûm ne gele dawetê kurmameyê me hebû. Em çûne dawetê em hatin lê miş rabibû mala min tawa beye. Dikana min beye çi tişt bû me nemaye. Em niha peyşan e. Çikê te di vî xaniyê de hebûn çi jê çûn? Çi tiştê me tê de nemaye. Beyaz eşya û çi tiştê de çenîne niha çi tişta me nemaye tê de. Çi ne çiya me çi nîne dikana me bêye û de zêr min bo kurkê xwe kerî bûn bêye payê me bêye çi tiştê min. Zêrê te ji bo kurkê te. Belê min bo. Çend zêr? 13 zêr bûn. 13 zêr min bo kurkê xwe. Zêrê piçûk mezin. Ne wele mezin bûn. Ji bo dawetê bû. Min bo daweta kurkê xwe kerî bû ez dawetê pê bikim. Ew jî bêyne payê me bêye çi tişta min nemaye. Em niha peyşene çine malê adan de xem netebetin. Çi tişta me niha çi nîne. Te van zirarê xwe ji muxtar re got, ji kek Ayhan jî li vir e te jê re got ewqa zêrê min, ewqa malzemê min çûne, ew jî hatine lîstekirin. Belê min gotiyê de ew jî, ew jî gotiye muxtar e. Ji ber ku hemû ew mesrefa te ya ji bo dawetê çûye tê nikaribî dawetê jî bikî, rast e? Ne wala ez neşim dawetê bikim. Ez ê çon dawetê bikim? Çi tişt destê min de ne ma pê dawetê bikim. Zilamê te çi kar dike? Wala zelamê min emê Xwedê kê ye, 20 sal e emê Xwedê kê ye, te ez ê kurkê xwe tenê ne. Hêvîdar, tiştekî pir ecêb di devê cihokê de ev xaniyê ku tu hanê dibêjî teze jî xuya dike. We teze çêkiriye? Çend meh bû? Walayi ev heşt meh bû min çêkir. Xaniyê ku heşt meh beriya niha hatibû çêkirin Hêvîdar piştî lehiyê lehî rabû evî hemî dîwarê wî tebanê wî daye pêşiya xwe li devê cihokê biriye û ev gunda gundekî ew çiyayê ku min nîşanê we da çiyayê Morê jê re dibêjin ji wir de dest pê dike hema dev devê cihokê gelekî gundekî mezin e sê çar mezrayê wî jî hene. Di wî lehiyê de esas li Elbakê pênc şeş gunda zirar dît lê zirara herî mezin hêvîdar vî gundî dît ew jî sedem ew e ku ev cihoka hanê dîsa li vira dayikê me hene merheba ji te re dayik. Xwedê ji te razî bîtin. Tu çend salî ye? Civakî Erzala heftê heştê salî me gişt. Te di heftê heştê salî emrê xwe de tiştekî wiha dîtibû lehiyek wiha çêbû? Me nedîtibû me taze dîtiye. Ama li nişkê de Xwedê ex tufana me taze dît. Se serê malên me dihat. Bûka taze her roj her roj wê xilas nebûne. Mala wê cihê zê zê. Bûka te? Belê bûka min e. Bûka çend rojî? Her roj e. Şeş. Nekete hatê şeş. Ber ji destê xenê kir. Zêrê divê, xeşirê vê, parê vê. Parê mala me yê se bêşa bûkê jî heme bêye çûye. Lehiyê re çû. Belê heme çûye. Belê bêşa bûkê gelay û giş xwedê 200 milyon hebû ha. Hebûye bêye çûye. Bilî bûkê ha, bilî xişrê bûkê, bilî zêrê bûkê, bilî mala bûkê, bilî cihêzê bûkê, bilî mala me, bilî mala me jî heme bêye çûye. Xwedê niha gelek keda me bûka taze ya şeş rojî ye. Yanî dîsa şikir ji Xwedê re ku zirarekî negihîştiye canî. Yanî ji. Tey can silamet e, tey can silamet e. Belê tey can silamet e. Diya qederê li vir bû. Malê belê malê kurkê min jî ya Feratê jî mal ji xal hemilê bê ye çiwa kurkê min Ferat e ev jî kurkê min e. Mala ji heme bê ye ya Saat ya Bîlend belalî min bûne. Malê dan ji heme bêyne çûne ya malê dan çine ma can selamet e tey can nada derketiye tey can selamet. Hêvîdar, rastî ew ji ber ku telefon li her derê gund nakşîne min vê derê tercîh kir û ji xwe we dîmena dît dîmen niha li ser ekranê ne hê jî ev birîn nehatine dermankirin rastî ew sîmgeyekî vî lehiya ku li gundê Xaşkanê qewimî bû. Li Wanê di bin tedaviyê de ye, ji ber dema ku wî lehiyê birîndar bibû, mala wî jî bîstekî ewil hewa we li wira xuya dike hema li hinda wî dozerê, dozerê bîstek ewil mala qederê ew cihê ku ew keçika ketibû nav avê û hatibû xilaskirin, ew avahî jî ji aliyê dozeran ve, ji aliyê qirêderan ve hatin rastkirin, niha hewlên vekirina wî kanalê dikin. Li vira li Kek Şerefedîn kêleka me ez ji bo re jî qise kim. Bîstek din ez dixwazim wî cihokê jî nîşan bidim. Bi rastî tavî jî giran dibe ji aliyê Îranê de ji çiyê de hêvîdar bayek jî pê re tê qaymeqamtî hişyarî dide dibê ew gundê ew malê ku di devê cihokê de ne bira wan gunda wan xaniyan bên valakirin dengê ewra jî tê we. Kek Şerefedîn derbasî be. Ez Xwedê ji te razî be gelek sipas dikim hûn xêr hatine ser çawan hatine. Zor zor sipas hêvîdar im du car nebe ewilî ez wî bêjim lê Bi çavê xwe tiştê ku ez dibînim bi rastî jî bobeletekî mezin hêvîdar. Yanî ev xaniyek e, kerem kin em bi hev re lê binêrin. Piştî ku lehî hatiye cihok qasî 20 mêtro anha dûrî min e, ewî avekî wisa zor zêde hatiye van xîçira, van kevra, van zinara bi xwe re hilde aniye. Kerem bikin koşê malekî hundirê odê anha ez xuya dikim ji ber ku hinkî tehlîke jî heye rastî dar dane binî ji bo ku hilneweşin. Ji bo xaniyê wiha Biryara hilweşandinê hatine dayîn. Nizam ez bikevim binî nekevim binî ez nizanim. Belê hêvîdar. Nîvî odê ji binî çûye. Hevkarê min Mihemed Kanevî heke ku karibe nîşan bide ji ber ava lehiyê ev tenê yek xaniyek e. Mihemed paş de were û di nav bobeletê de em bobeletê. Xwedê ji te razî bî rehman doy bo bît te. Sabî zirar û ziyana we çi bû apo? Ala ew ye. Çikê te bû ew xaniyê ku ana Mihemed nîşan dide hevkarê min apo dibê xaniyê min ew be. Ew lehî di hundirê wî re derbas bû apo. Hundir re derbas bû temam eşya li wê de derê xist. Ew mala bû ka pênc rojan bû. Belê. Temamî le ne zêr ne pare ne beyaz eşya tiştekî ne. We xwe çawa xilas kir? Em du derî bi derê qaşê ew yê lêviyê em ne derketin derê jêrê em derketin xilas. Hêvîdar mala apo ew cihê ku behs dike bûka şeş rojî ya stek ewil ez dixwazim wî jî nîşanî we bidim hevkarê min ji ber ku ez belê bi rastî jî dîmenên gelek gelek ecêb lê pispor hişyariyê didin ji îro şûnda demsalê ne wek berê bin. Yanî nîvî xanî daye pêşiya xwe biriye di hundir de tiştek nemaye. Xwe min derbasî be ji te re qewet be. Belê. Ew ew kerî wê ne. Em bala bikî ba hay yo min bû. Ew bûka şeş rojî ev odeya wî bûye, odeya mesrefa wî. Dolab ku jê re dibêjin qar dolabî nizam navekî lê dikin. Lehiyê nîvî wî biriye hemû kel û pelên wî. Eşyayê wî çi jê hebin? Ne beyaz eşya, taxim wê komple. Ew nemawe. Ha ma jî ew mirê em nivêş kim, min çorab xilas nekir. Belê hêvîdar. Ez derî de xilas kime. Ewa derî lêvî li de ez jî derî de xilas. Mezinaya wî bobelatê ji vir de xuya dike hêvîdar. Lehê ji jor de hatiye. Lê xistiye ji vira de vî dîwarê vira ji ber xistiye ketiye hundir. Kel û pel. Firaq û fel çi hebûne? Tevê cihêzê bûka teze ya şeşrojî hemî daye ber xwe çûye. Belê. Niha biryar ji bo xaniya wiha biryara hilweşandinê hatiye dayîn hêvîdar. Her wiha qaymeqamtî û walîtî û şaredariya Wanê tiştekî wiha ji gundiya dixwazin. Belê hêvî da. Belê. Îxtîmal e di rojên pêş de biryar ji bo gund dixwazin ku vî gundê neqlî derekî din bikin ji ber ku metirsiya lehiyê yê ji îro şûnda her li vira be, li vira her hebe em ê jî li vir in hêvîdar ji ber ku hebûna baranê û metirsiya lehiyê em ê jî viya her bişopînin. Belê.